Hey mîra mîrê min hey mîra mîrê min hey mîra hey mîr Ah lo mîro çi fermane Fermane li ser serê me ra kirin dîsa fermana mîrane Delo lo mirano dîsa xeberekî hat di şevekî nivê di şevane Ez ketim nava derya kulan û xema ronîkê min da kom bûn ewrê reş û tarî girtî min je bi dûmane Dîsa di mejiyê min re dibihirîm pêl bi pêl diqelibî rûpelê dîrokane Li hev civiyane komê guran kifşeye şêwr girane. Dixwazin qirkirina Kurdan e bira ferman Mîrane. Bizim köyün yollarında nehri nehri canım nehri Kelepçeler kollarında nehri nehri canım nehri Özgürlük var. Karekî çi dike, derheqa me çi difikire me tu bigînî me. Divê di kuncê xwe biguherî ku tu kes te rast neke. Çawa merivê herî nêzîkî me bi saxî tirba me bikolin em di xew de bin qet nabe. Ma hayê te serpêhatiya birayên Dawid nîne. Hela ji xwe li gotinê binevin. Em zulm û zordariyê li dijî gel dikin û nizanim çi bi çend rêbirî li dijî me rabû. Berdêla vê tevgerê bi canê xwe dan. Her çiqas ew miribin jî kaniya wan zuha nebiyê. Siza bêjkan êcar dibêje guhê me. Tu rastî mêrê min. Dema mirov dikeve nav wan hîn jî çêtir dibîne ku dilê wan çawa bi jehrê dikeve. Ger fersend bi destê wan bikeve wê mîna behrê kor vedin. Xuda wî fersendê nede destê wan bîne. Amîn. Ya Rebî! Gelo ev kî ye? Ya Xwedanê min! Ev xewn e. Dilê min ê bi hêrs kemriye li ber xwe şikeya kûsa xwezîka min qelişiya. Çi bû begê min? Wecê te zer, zimanê te ziwa bû. Zimanê min ji dîbûna ziwa bû. Ez dewrêj beg li qada cengê bi dehan serê pêlewanan mijlaşiya wan qut dikir. Dilê min mîna li pêşê tu kesî hez dikir. Îro jî pîrekekê min perîşan û reveng kir. Gelê wan hiş bin. Hiş bin û biguhdarî. Berî demekî kurt keçikek ji vir derbas bû. Ez bêjim keçik û bêjim hûrî. Keçikek çawa bû mirê? Ez bi ins û cinsbûnayê nizanim. Mirov digot qey ji rojê ve pariyê qetiye wî daketiye vir. Li ber xweşikbûna yê çavê min dibir. Hew mabû ez kor bûm. Wilo çar kes heye begê me. Wê tenê serê kelemildaran dikare ji rewşa îtîbar bike. Dengê we bihîstin. Hewara we pel bi daran nehişt. Ne ax dikare giraniya derdê min hilgire, ne jî vê rewnaxiya kes keçiyekî jê re tê dîtin. Mîrê min, bi Xudan ev zilama kesek zehf mezin e. Te min herî tenga derd ke ve holê venezaniyê dizane, ya veşartî eşkere dike ya kutê xuyanî dike. Çareseriya her derd bi wî re ye. Ya serek remildarê te la. Vê jehra ku dilê min de ji vê bederê jê ke û bavêje. Ya dewrêş begê navdar. Nexweşiya ku tu pê ketî nexweşiya Habîl û Kabîl e. Agirê dilê te ji agirê pêtala Kawayê Hesinkar germtir lê jê ne pîroztir e. Tu dewlemend î lê ne qasî Karûn. Zordestiya te li cem zilma Dehaqê xwînxwar ne tiştek e. Çarekî remildar û çarekî din bila dilê min re. Van zeviyan bi sedsalan bi xwînê ve hatî şûştin. Ji niha pê ve wê her tim bi xwînê ve bê avdankirin. Gelo wê hîn çend baş e, çend Kisra û çend kral derbas bibin û biçin. Lê belê wê ev xwîn û talan tim û tim bidome. Gelo wê hîn çend mîr û beg û serok bêne daliqandin. Lê belê wê ax bi xwînê ve têr nebe. Ax bi xwînê ve têr nabe. Lê te qala çi dike? Ma tu nizanî dilê te teng e. Lê çareserîkê bêje bibêje. Yan ew ê serê te ji laşê te qut bibe. Bû dewrêş beg. Tiştê ku tu dixwazî bibihîzî ez ê bibêjim. Ev keçika ku te dît dotmama te, qîza apê te Fariz Beg e. Ew Fariz Begê ku tu bi deh salan e jê xeydî û tu qenciya wî naxwazî. Çareseriya derdê te di nav her du lêvên apê te de ye. Lê belê wê ev tişt ev qas hêsan nebe. Keçikê bistînî jî wê ev şer bi her derê laşê te bikeve û çêlik her bibe hêsan jê xilas bibî. Divê me Sezer bi konê apê xwe bixwe. Serokê me silav anî. Bona karekî bi xêr, dixwaze serdanka we bike. Ji kengê biracê min dewreş li me dipirse. Ez bi xwe bi qencî dizanim ku ger pênda wî tê de tune be, dewrêş naçe li ser gora bavê xwe fatiheyê jî nake. Ez dixwazim bibêjim bila destê xwe yê bi xûna biracê min Dawûd Fextiyê ji kona me bikişîne. Lê mixabîn kewneşop destûrê nade vê gotinê. Ji şandî re tunebûn nabe vegê min. Li gora kewneşopa mirovê Kurd, tu nikarî qesasê bavê xwe jî ji kona xwe biqewirîne. Li divê mîvanek were jî bi heysiyet be û bi heysiyeta kesekî din nelîze. De bila kerem bike û were. Ji xwe di rê de ne, li ku bin wê niha werin. Ava ke. Selam aleykum. Aleyküm selam. Bu xêr e firaz. Nav xêrê de babo. Ew qas sal e çemê dilê me dijî hev diherike. Yê ku ji vêya qenciyê dibîne jî neyarê me ne. Êdî ez dixwazim ji vê agirê tolhildanê kesê wekî din ê bişewitî. Ji vê yekîtiya me bila neyarên me bên tobî. Gelo ev gotin ji kuraniya dilê te tê yan na zimanê te bi gotinên wekî din a dizane? Tu zilamekî baqil a apo. Ez naxwazim dûdirêjkirina gotinê te di nav miraqê de bihêlim. Bi destûra Xwedê û qewla Pêxember xîza te Binevşê ji xwe re dixwazim. Ha. Tu qîza min dixwazî? Te li gor kewneşopan destûrê xwest. Lê tu dizanî ku dîsa bona ku gor kewneşopê be, divê bi maliya xwe şêr bike. Binevş xwişka tekane hevkure ye. Dema birayên wê êvarî ji niçêrê vegerin, ew ê bibînin ku ez kûr difikirim. Wê çaxê ew ê bipirsin. Sibê van wextan tu yê bersiva me bistînî. Ger tu bixwazî, ez ê hemû dewarê xwe û zeviyên bêdawî bidim destê te. Û ger tu dîsa bixwazî, ez ê bengtiya xwe bidim destê te. Ew tu binevşê bide min. Na, ger tu nexwazî, heft lawê te ne. Gelo deyaxa dilê te li ber min nayê heft nabe? Ez dixwazim li karo li gor kevneşopa bibe. Wek tu jî dizanî ku li gor kevneşopa ez xwestiyê qîza te bim, ev mafê min e. Sibê van wextan tu yê bersiva me bistîne. Wa oxir be. Egîdê min, mêrxasê min, layê min. Ez wisa bûme ku wekî heft qat di bin behran de bigerim. Ez bêçare, bêhil mam. Lê ez ê bi biryara we hilmê bistînim. Bavê me ye sedema jiyana me. Ji hatina me ye em haydar in ku tu di ramanê kûr de, du cengê de yî. Dema em bêçare diman tu dibû şirîkê derd û kulê me. Lê mixabin çemê te yê çareserî zuha bûne. Ka çi dibe hele bêje ji me re. Em her kura sibê bona ku li rizqê xwe bigerin, her sibe diçin nêçîrê. Êvarê tu bi benda riya me dimînî. Her êvar di vegera me de, ji ber ku em bi saxî selametî vegeriyane, te ji xwe der hezar carî şikiriyê dikir. Lê îroj qet bala te bi hatina me neket bavo. Ma ev çi hal e? Bila Xwedê mirin û derdê we nîşanê min nede. Ez dinerim ew rewşa ku ez tê de me, we jî dikişîne dalana xwe. Ya qenc ez bi kurtî bibêjim. Pismamê we, dewrêş me, xwişka we bi neş dixwaze. Ez dixwazim bi hev bi we re bişewirim. Dixwazim hînî fikrê we bibim. Lê ez naxwazim ew jehra ku di dilê min de yê berra dilê we bidim. Ma dil dikare li ber van gotina ber xwe bide ya bavê min ê delal? Dil dayax dike. Li ber derî rastî xwişka xwe ya binevş hatim. Ew dor li wê wêcê hêvê girtibû. Ziman lal û metal mabû. Eşkere ye ku ew jî pismam naxwaze. Eşkere ye ku ji tiştên bûn û qediyane haydar e. Tu naxwazî. Ev eşkere ye. Vê gavê yan wê serê me yê heft pireyan here yan jî ew bineş bibe pireka derwêş be. Destûra me jî nine babo. Ji ber ku veya dizanibû ji rojê heywanan li govê ciwandin. Stûnê konê daxîn. Êdî nisîbê me ji axa bav û kalan koçkirine. Babo Esir, hîn tu agahî nîne. Ev sekin ne ji bo xêrê ye. Sekin nabe sawa. Kerem kê wêrê min? Tu here konê apê min Faris Begî. Tu jê re bêje dewrêş ber bende ber siba wê ye. Ya ana wê ev ha girte û erê vê eşîrê bişewitîne. Lezîne! Ew agirê dilê te ji agirê dilê Tara Kawayê Hesînkar germtir lê jê ne pîroztir e. Hişbe serek remildaro! Hişbe! Mîna kundê kor qeda û belê nexwaze. Xwedê kir têra qurbana vê hêrsê. Hêrs nebe begê min, xem nîne. Min çi dîtiye, ez bi çi dizanim ez ê wê bibêjim. Lê divê tu nexeyidî û hêrs nebî. Ax xwînê dixwaze. Şûr di kalanê xwe yê zingarî de tûjbûnê dixwazin. Keçên ciwan dixwazin xortan bibînin û bigihîjin mirazê xwe. Hêrs nebe begê min, nexeyide. Zimanê min tûj e lê kin e. Dilê min xweş e lê dîwane ye. Begê min! Begê min! Begê min! Begê min! Bravo! Zû avê bînin. Avê bînin bide ku agahiya ji me re aniye bila bêje. Bezûka te çi agahî aniye? Begê min mîna ku te got. Min bawozê ji xwe re kir bas ez giyaşim kona Faris Beg. Giyaşim lê qezka ne giyaşima. Ne koma bû ne jî Faris Beg. Der û dorê pirsîm. Gotin şeva par çi heye çi tune. Dane hebû ji welat û bav û kalan koç kiriye. Bila şûr ji kalanê xwe derkevin û tûj bibin. Mirovên egît hespê xwe bi qada mêrxasê ve bajon. Ax dîsa xwî nedixwaze. Mirazê keçên civan têne cî. Ez soz û peymanê didim ku wê ne li rûyê erdê ne jî li ezmanê bilind karibe cihekî stariyê ji xwe re bibînin. Ez ê seriyê her heftbirayî jê ku bi stûna konê xwe ve dalxînim. Ez pê bila me dike. Roj baş. Roj baş xwişkê. Xêr hatî. Navê min Koçerê ye. Tu mîna xerîba yî. Gelo hûn ji ku derê tên? Diçin ku derê? Rast dibêjî xwişkê. Em ji pey çayên mezin, avên harik, girên mezin tên. Navê min jî Binevş e. Lê min tiştekî fehm nekir. Gelo çima keçikên vê derê bo navê dagirin ewqas dilezîne? Gelo bo navê lezîne sedemek heye? Heye li pişkê. Wisa tê fehmkirin ku te qet nav û dengê Kedran Paşa nebihîstiye. Wele hewceyê derewa nîne. Min qet nebihîstiye. Ger tu bibêjî ez ê godarî bikim. Kedran Paşa li vê warê dijî. Karê wî ji sibê heta êvarê li beyanan gerîn û nêçir e. Bi hespê xwe li pey xezal û kewan digere. Halê wî, karê wî ev e. Baş e, lê çi xera bibê ev e, fehm nekim. Sebir bike ez ê bêjim wiha. Kedran Paşa her soberê ku derkeve nêçirê li serê vê riya disekine. Xwe li pey cerên bûk û qîzan bi tirîkan qûl dike. Paşê dizivire wan û dipirse. Ji min re bibêjin hela dibêje. Ê ku ji min mêrxastir û mêrtir heye li vî warî. Qîz û bûk jî bi tirs, na, tune dibêje. Ji ber wî ye ku bona cerê xwe dagim ev xwez dilezînim. Yana tu jî bi xwe dizanî ku tu tiştekî ji dembihatina axaftina serê kaniyê xweştir tune. Ê xwişkê hela tu bêje, tu ji kîjan malbatê yî? Em ji nezaniyekê tên diçin veşartinekê. Ji warekî tên diçin warekî din. Xwe jiyan ji bi xwe ne ev e? Wele heşê min gotinên wisa veşartî nagre. Wisa tê fehmkirin ku dilê te pir kûr e. Dilê te bi erdhejinan ve, bi bawzan ve tije ye. Avay hat Kethan Paşa. E ji min re bêje ya keça çemên har. Gelo kesekî ku ji min destfireh, bedew û mêrxastir heye li vî warî? Ji kengî de tu vê pirsê dipirsî? Her tim ji eynê bersivê distînî. Ev keç û bûkên ciwan ku ji ber vêya bê sekin direvin li van deran. Lê vêya qenc bizanibe ku yekî ji te mêrxastir û dewlemendtir heye li vî warî. Navî ji min re bêje. Berî ku hêrsa min mîna avên harek nefetisîne, vê dengê dêne ser zimanê xwe. Ez ê navî bêjim. Lê pêşiyê şertekî min heye. Çi ye şertê te? Ez ê qebûl bikim. Şertê min ev e. Ger merivê ez bêjim ji te mêrtir, mêrxastir û dewlemendtir be, tu ê di dev ji vê kaniyê bûk û qîzan berde, ê di dev ji avêtina têr û liman berde. Ji xwe ger gotinên te rast be, dê ew deran li min biherime. Te bêje gelo kî ev kesê ku ji min mêrxastir û dewlemendtir e? Ew meriva mîrê Hekarî, Cembelî ye. Ji te mêrtir, mêrxastir û dewlemendtir e. Cembelî mîrê Hekarî ye, Cembelî. Ger ev rast be, ez ê vegerim û te rahêjim bigirim bin mehra xwe û em ê ji van deran herin. Na ger ne wisa be, ez ê vegerim û serê te jê bikim. Ev jî şerta min e. Tu qebûl dikî? Qewl û qebûla min e. Ez ê li serê vê kaniyê li bendî te bim. Bira ev xwe şîrve ji aveyê me. Ji berê ve dizanim. Mehên biharê dema êrîşê ye. Mîr têl dora me hinek ji ber hevalbendiyê pişta me dikarin. Lê hinek jî mîna marê kort beda dema vedanê. Ew Xwedê dizane. Ez dibêjim mehên biharê dema tûjbûna derziyê maran e. Bo vê yekê divê mirov mîna avê hişyar be. Van rojên dawîn ji aliyê Bakur nûçeyên qenc nayê. Li ber ewqas şandî û bangên aştiyê, Mîrtiya Bakur dev ji êrîş û hovitiya xwe bernade. Bo vê yekê êrîşek ser Bakur ferz bûye. Fermandar, ev kevînê min, tu leşkerek mêrxas î fermandar. Li ser dilsoziya te gotin nayê gotin. Te gelek carî canê xwe can daye canê min. Tu lawê bavekî egîd î. Tu jî mîna bavê xwe jîr û mêrxas î. Xwedayê hev, canê min bona ku ji mîrê xwe re feda bikim afirandiye. Hezar canê min hebe, ez ê hezar carî feda bikim. Ferman ya mîrê min e. Heta ku egîdên wisa hebin, dê ev mîrtiya her tim tariyê biqelişîne. Niha min qenc guhdarî kir fermandar. Xwestekek min ji te heye. Divê tu ji vê mîrtiyê 150 leşkerê siwarî ji min re derxîne. Lê divê vana leşkerên wisa bin ku berî tu pesnê wan bide ew pesnê te bidin û di rêya te de bimirin. Bila amadekariya xwe bikin. Helaliyê ji dêw pîrek, zar û ziçê xwe bistînin. Paşê qadê bihewin helaliyê ji me bistînin. Em ê te ser sera ser çavan bigrin. Bira li bira dixe. Sedem çi ye nayê zanîn. Remil dîsa te'l dibêje. Hewar û qêrîna pîrekê ku mêrên wan hatiye kuştin, gedeyên sêwî mane jar û perîşan digihîje erşan. Ezman bi gewezê diqulipe. Ev bar dîsa li ser pişta zeviyê bûye qofek. Ya mîrê min ê egîd û mêrxas. Feleka xayîn te xist hundirê toqekê. Tu bi çi gotinê dibêjî Remizano? Toqa felekê çi ye? Ez bi xwe diaxivim mîrê min. Ez li felekê digerim. Cenga min bi felekê re ye. Ma tu di hundirê qesra min felekê digerî. Yê ku vê gotina dibêje ger ne Remizdan ba, niha ji zû ve xwîna wî ya sor wek kevirê qesran bixemilanda. Tu jî vêya qenc dizanî. Bo vê yekê bila zimanê te birînan di dilê me de veneke. Tu carî nêta min ne birîndarkirina we ye. Ger destûra we hebe, ez dixwazim şadeyiyê ji vê êrîşa we re bikim. Ez ê bi der û war bigerim û lehengiya Cembeliyê Mîrê Hekarî hînî dengbêja bikim. Gund bi gund ez ê lehengiya te bi awayekî bê mirov fêr bikim. Hewcedariya te û destûrê me digot qey Remildar destûrê nas nake. Me digot qey bona Remildar hewcedariya destûrê nîne. Em bê destûr dernakevin huzurê ya Mîrê Mîran. Ew di cihê wextê ku hewce hebe em amade dibin. Ji xwe şer û pevçûna min bi felekê re ye. Wekî din ne bi kesekî re ye. Bûk, tu dikarî were. Dibe ku tu rastî felekê bê û hûn şer û pevçûna hev pevra bikin. Bila Xwedê tunebûnê nede we. Bila serfiraziyên we her timî be mîrê min. Ji Xwedê hêviya min ew e ku bila jana dil nede we. Bila agirê evînek bêçare we neşewitîne. Ya herî zalim agirê evînê ye mîrê min. Çareseriya wê jî kêm e. Bûk, Spas dikim. Zimanê te gotinên xwe axivî Remildaro. Na min baş gotarî. Sibê em ê derkevin rêwîtiyê. Dibe ku veger tune be. Di qada şer de serê egîd her tim ser serê şûr e. Deh salan e bona ku bi dadî re vebî li vî warî bikin em xebitîn. Her tim mafê lawaz û perîşan dan ber çavan. Di vê xebatê de yekcaran hewcedar man ku zalimiyê bikin. Tu car ji bîr nekin. Her tim neyarê zilamê bi dad zêde ye. Bo vê yekê heta ku em vegerin dê OMO bibe berpirsyarê rêvebiriya vir. Dê fermana wî mîna fermanan bê dîtin û yê ku li dijî fermana wî rabe mîna ku li dijî fermanan rabibe bê cezakirin. Bila ev yek jî bi vî avayî bê zanîn. OMO, di derheqa dilsoziya te de tu carî şik û şipe neket dilê min. Ez wisa bawer im ku heta ku em vegerin tu yê li gor heq rêvebiriyê li vî warî bikî. Ya mîrê min ê şahê mîra. Ma çawa hemû alî ji ber dadiya te xwe ewqasî nizm dike? Wê qeleçiyek mîna min çawa bikaribe vê berpirsyariyê helde ser xwe? Mîrê min, destûrê bidine ji bara werim qada ceng û li aliyê we yê rast cengê bikim. Ji bo we şûr bikişînim, serê neyarê we ji laşê wan qut bikim. Destûrê bidin mîrê min. Destûrê bidin ez vî barî xelas bikim. Li cem du ser egîdeyê ku di qada şer de bi min re bin. Omoyek hebe wê çi bibe tune be. Lê omo li vir bo vî textî ferz e. Him tu xwe ji ber çi dialî ez qet fêm nakim. Yê ku li dijî destûra te derkeve, roniya çavê min jî be ez ê derxînim bavêjim. Biborîne. Tirsa min bêhemdî me textê şand. Ez mîna navê xwe dizanim, xulamê ku omo bi ser re bigre mîr jî bi ser re digre. Yê ku omo neecibîne mîr jî naecibîne. Ê wisa demek kurt jî nikarin di vê qesrê de bijîn. Fermana te ser seran ser çavan. Canê min qurbana rêya te ye. Fermana hat cî bêre wî. 950 şervana siwarî li der di benda fermana wê ye. Tu here bî fermandar. Na min baş guhdarî bike. Sibê em ê derkevin rê. Dibe ku veger tune be. Ger em venegerin dê omora vê min be. Ger em vegerin, heta ku em vegerin jî dê wekîlê min be. Heqê xwe li me helal kin. Bila roniya Xwedê ji ser we kêm nebe. Ya Xwedayê min, ev çi êşek bê dawî ye? Ez hemû jiyana xwe dikim ax û li ber lingê wî radixim. Lê ew. Lê ew nazimire û wecê min nanihire. Xeter wecê min her diçe kûrtir dibe. Livînê min mîna qeşayê. Sermaşê min bi keser tenê ez zanim. Çima, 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 gelo çima? Ma min têra xwe jê hez nekir. Min ne hezkirinê jê re nekir. Na. Na. Min hemû êzîtiya xwe da destê. Dema dema laşê min zêde û teze bû jî te datina min. Derê şeva pêşiyê. Lê di wê şevê de jî serma cenazê hebû. Gava lep bi lep li ser laşê min digeriya, dîsa ji deriyên dilê xwe li min verekiribû. Û tu carî jî me nekir. diçe êrîşek dijwar. Textê xwe jî emanetê qereçiyekî kir. Ew dijî lê ez lê ez diholim. Lê ev hal û rewş wisa naçe. Ez ê bi şeytan re hevkaretiyê bikim û wan bikim min destê naletînerê mezin. Ez ê êdî şeytan re birexsim. Êdî ji min bitirsin. Ez ne tenê me. Min rêya xwe da destê îblîs. Ya serwerê agir! Ez xwe qurbana te dikim êdî. Ez xwe beramberî wê qudretê te yî bilind dikim. Alîkarî bi min re bike. Eyvah! Ev çi hal e? Xulam bo, xulam bo! Gelo çi hatiye serê xatûna me? Eşkere ye ku nexweş e. Gelo em bangî serekê hekîman bikin? Hema revîne û ji xatûnê bibe serlivînê wê. Ya Rebî, ev çi bêtarî hate serê min? Di derheqa dilsoziya te de tu carî şik û şüphe neket dilê min. Ez vê mîrtiyê emanetî te dikim. Ez wisa bawer im ku heta ku ez vegerim tu yê li dor heq rêvebiriyê li vî warî bikî. Ya Xwedê, hêviya min ji te ye. Heta ku mîrê min vegere. Bila xatûna me baş be. Bila baş bikaribe ji hesabdayîna me xilas bibe. Mîrê min serekê hekîman hat, ez tu wê dixwazim. Hema bibe cem xatûn. Paşê jî encama wê bigihîne min. Mîrê min ser seran serçe. Hele hûn vî karî binêrin. Mîrê min ê aramiyê belavê her kesî dike, bê aram e. Dadiyê belav dike, lê ji dadê para wî nîne. Bi fermanekê wî zewicandin. Bavê wî qenc bû, lê timaker bû. Bi fermanekî zewacek mîna peymana bazirganiyê çêkirin. Du mîr bona ku sînorê xwe bikin yek zarokê xwe zewicandin. Bi vê peymanê mîrê min û Dilşad hatibûn. Mîna ku Brahîm Îsmaîl qurban kiriye, qurban kirin. Mîrê min, şande hat. Min ji mêvan ber bi qesrê kir. Min got ez xebera wan bidim. Ew çaxe ji wezîfedarên qesrê re bibêjin, bila ji bo mêvanan dest bi amadekariyê bikin. Ji qesaba re bibêjin, bila beranên herî qelew ser cê bikin. Divê mêvan wekî mîr li vir be bên erzimandin. Bi tu awayî texta mîr neyê şandin. Me xweşiyê dît mîrê. Ev demek dirêj derbas bû, ji me sedema hatina me nehat pirsîn. Begê min, pêşî ezmandina mêvanan bû. Paşî ku xwarin bê xwarin û rawestin çêbibe, paşê armanca hatina wî tê pirsîn. Ev kevneşopa bav û kala ye. Ji bo vê yekê pêşiyê xizmeta heywan û xulamê we hat tecîkirin. We jî ji xwarina me tehm kirin. Nuha dema rawestinê ye. Paşê wê armanca hatina we bê pirsîn. Belê, belê. Ka û çawa li wê derdê xwe qirêj ser bikin. Ez xwe Xatûnê merde! Tê ber qesrê me. Min guhdarî bikin. Ez naletê li we hemûan dibarînim. Naletê li we hemûan. Axa ku pêlê dikin dê her tim ziwa bimîne. Dê berî bereket malê ku biçin nemîne. Dê bav be neyarê law. Heya ku nîjada we be ez zeviyê bi xwînê ve bê avdan kirin. Ez êdî xizmetkarekî begê began im. Ez bi vê qudretê naletê li we hemûan dibarînim. Bi vê qudretê naletê li we hemûan dibarînim. Naletê li we hemûan dibarînim. Naletê li we hemûan. Xêr be. Ez niho bala xwe didim, tu bi zulm û dadiya xwe dinê dilerizînî, çawa nikarî pîrekekî sax bikî? Heşa vegê min. Ez tenê dikarim bibim xulamê mîrê xwe. Mîrê min cemberî çûye êrîşê. Dema ku mîrê min ne li vir be, bona em xizmetêk liyaqî wî ji mêvanê wî re bikin dixebitin. Hemû armanca me ev e. Biborine mîrê min. Ger tu wisa be, gelo mîrê te çawa ye? Hengê min, tu goh bide gotina min. Ji mîrê me re. Mîrê Îslam cemberiyê mîrê Hekkarî re xizmet kire, bo qûlê gunehkarê mîna me, xêr e. Çi Xatûnê heye? Gelo nexweş e? Belê. Xatûna me nexweş e. Paşî çûyîna mîrê me ji nişkê ve nexweş ket. Lê hûn miraq nekin. Serekê hekîma bi rewşê ve mijûl dibe. Cihê mêvanan amade ye mîrê min. Cihê rawestina we amade ye. Kerem kin. Binêre mîrê min. Ez bona te ya rastî mîrê te biceribînim hatibûm vir. Lê min bi çavên serê xwe dît ku yên hatine gotin kêm mane ne zêde ne. Bo vê yekê min sedema hatina xwe berî pirsa te got. Hêviya me ew e ku min tadekî li vî miqamê nekiribe. Heşa vegê, ev te tu carî ji mêvanan nayêşî. Kerem kin oda xwe. Mîrê min! Mîrê min! Mîrê min xatuna min xwe daliqandiye. Daliqandiye? Belê mîrê min. Niha min godarî kir. Divê heya ku mêvan here, haya tu kesî ji van tiştan çênebe. Odê bikin, teviyê serekê hekîma bikin bila ew ji devê xwe veneke. Di vê navberê de bi lezî yekî bişîne bila agahiyê bigihîne bîr. Ji rastê kir ehwala ma debike. Zor! Ez ê vî dikim ku vê serfiraziya me ji vî warî re bi xêr be. Înşallah dê wisa bimîre min. Hela ka em der û dora xwe binerin, ka di derheqa me de çi difikirin, çi dibêjin em fêm bikin. A vay kaniyek ji xwe ez tî bûbûm, ka em herin. Keça delal, ger destûra te hebe em dixwazin ji cerê te avê vexwin. Mala te ava fermandar. Gelo hûn li van doran rûdinin? Belê mîrê min. Lê em bi xwe ne ji vir in. Ji cihê dûr ve hatin. Eşkere ye ku hûn ji ber belayek mezin re biyane. Ya na tu kes zû bi zû naxwaze dev ji axa bav û kalan berde. Bi rastî jî naxwazim mîrê min. Tu dixwazî serpêhatiya xwe ji me re bibêjî? Ma ez bêjim ê çi bigehere mîrê min. Heft birayê min ê piştî vê bikaribin vegerin. Wê çavên dayika min yên ku ji ber giriyê rijiyane şûnde vegerin. De bêje mîrê min ma ez kanim ana şûnde bigirim. Paşê me bihîst ku mîrek bi navê Cembelî heye. Ev mîr egîd û mêrxas e. Tu başe mîrê min nas nekî. Yê ku li hember te sekine Cembelî ye, mîrê Hekarî ye. Cembelî mîrê Hekarî? Min biborîne mîrê min. Ya xezala çav xweş e. Ji ber ku heta niha xweşikiyek wisa nedîtime Tu li min biborîne. Bîreve! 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 Divê hûn eva vegerin qesrê. Çima? Çi bû? Bîreve xatuna me xwe daliqand. Homa beg bona ku agahî bikin te mişand. Daliqand? Tu qalê çi dikî? Dengê te çi guhê te? Biborîne mîrê min. Lê rastî ev e. Ez ya zêde nizanim. Ji ber ku heta hûn vegerin vê ev bûyer veşartî bimîne. Dema hûn vegerin qesrê tu homa hemûyan ji re bêje. Fermandar, dest bi amadekariyê bikin. Em ê hema vegerin qesrê. Li pey her roja ku diçe ava, rojek nû hiltê. Her dawî destpêkek e. wefata Xatûn Meh derbas bû. Lê belê hûn hîn wisa ramankur sekinîn. Destûra Xwedê ser seran, ser çavan. Ma tu carî çareya tiştê ku wê bibe heye? Mîrê min. Lê welat li benda rêvebiriyê ye. Ev halê we xemgîniyê dide hemû hevalên me. Gel ji rewşa we bêzar bûye. Divê hûn êdî derkevin nava gel mîna berê. Ez pê dizanim û lê ka ez ê çawa bikim ez bi wê nizanim. Dilê min mîna ku bûbe du parî. Pariyek li vir dişînê lê lê pariyek wekî li dûra tiştekî wenda kiribe her tim li wê digere. Yek cara wisa dibim ku dibêjim ez ê bixeniqim. Hilma min diçike, reşê min diçe. Mîrê min, Xwedê çawa derd dabe wisa derman jî daye. Lê gava ev derd neyê gotin wê çawa çareser bibe? Ya ji derdê we re çare bibe. Ev canê min qurbana rêya wê ye. Ya rêya bavê min. Em razî bin. Ger îroj navdariya Cembeliyê Mîrê Hekarî bi çar hawîrdorê hatibe belavkirin û ev welat mîna wekoka dadiyê bête nîşandayîn, bila baş bê zanîn ku para Omo ya herî kêm qasî Cembelî ye. Heşa Mîrê min ez kî me xwe Bisekine! Gotina min nebire, hîn gotinek min dine ye. Ez ê razekî bidim te. Ê him bibe hemrazê min û him jî çareseriyê ji nû derdê min û miraq bibe. Paşê êrîşê em li gundekî di hundirê sînorê mîrtiya me de yî rawestiyan. Paşê min fermandar jî girt cem xwe û em hinekî meşiyan. Gotin gotinê vekir, meş dû dirêj bû. Hew min lê nihêrt em hatine serê kaniyekî. Li serê kaniyê qîzekê dît. Lê ez bêjim qîz tu bibêjî hûrî. Çavê min ji xweşikiya wê sekînî. Paşê çawa bû nizanim. Hew min dît çoyê destê min ket erdê, destmala destê wê bû. Min destmala wê rahişt, wê jî çoyê min. Paşê cerê xwe rahişt û meşiya. Min ê kîbûnayê bipirsiya, şandî wê agahiya bêomanî. Fermandar jî li wir bû, wî jî dî. Yanî wî nedîta min ê bigota qey ew xewn û xeyal e, lê wî jî dî, ji cerê wê ava xwar. Ma ez çi bikim mîrê min, emrê te çi ye? Tu yê here û wê keşkê ji min re bibî. Ji ber ku me nav ew de qewl û qirarê dabû. Tu yê fêm bikî kar çi ye, ji ku ye, serpêhatiya wan çi ye. Belê. Lê ez ê ji ku bibînim mîrê min? Çawa bibînim? Ez 20 roj moletê didim te omo. Bê dîtayê veneger van dera. 20 roj? Belê. Ma 20 roj çi ye mîrê min? Mirov dikare di 20 rojî de li der û dora mîrêtiyê bigere. Di ser de ya ku hûn lê digerin ne cariyeyek e, xatûnek e. Bo wê 20 roj hindik e. Bû, bila mehek be. Mehek jî hindik e. Omo! Ez 45 roj jî didim te. Lê ger tu bêyî wê veger van deran, tu yê xezeba min canê xwe de biceribînî. Nare made kerê xwe bike. Fermana te ser seran ser çavan mîrê min. Lê pêşî em helaliyê bidin hev. Mîrê min, heqê xwe li me helal kir. La xweş helal be min. Ger tu wê nebînî veneger van deran. Ger ez wê nebînim venagerim. Bila rêya te ronî agahiyên ku tu bîne bi xêr be min. Keçe dîne mi va çima tu xeydî bi min re ne xeber nadê. Way na dilo way li min ê. Lele keçe dine mi got çi qatil min xeydê ez ê li keleka te rûnîm simêla ji te re ne ba bidim Ne way la dilo way li min ê. Gedî haylo dilo haylo dilo way li min ê. Lere keçe dine Hey! Siheta te xweş e balo. Te bi strana xwe min bir kûrahiya dema. Oho merheba hevalo. Tu bi bilûra xwe bî mîna dewrê şana. Rast e. Hema 37 roj ez di rê de me. Gelo tu tiştekî digerî yan ji welatê xwe sirgûn î? Na, ne sirgûn im. Lê belê ya ku lê digerim nebînim wê sirgûnî jî bibe. Hele were keko. Were cem min. Tu niha birçî jî bûyî. Hema Xwedê çi dabe me em ê bi hev re bixwin. Paşê tu yê derdê xwe ji min re bibêjî. Dibe ku em pev re çareyekê jê re bibînin. Spas dikim. Ez gelek birçî bûm ha. Gelo tu şivanê kê? Dibe ku te nav û dengî bîstibe. Ez şivanê Faris Beg im. Na, nebîstime. Faris Beg hîn nû hat vî warî. Ji ber vê yekê te nebîstiye. Va, hûn nû hatin vir. Gelo hûn koçer in? Na, em ne koçer in. Dixwazî ez serî de ji te re bibêjim. Kerem ke. Avayê birakê delal. Çîroka me jî ev e. Ma qîza Faris Beg pir xweşik e. Ero ma te tu carî navê Binevşa Narî nebîstiye? Na, nebîstime. Oho! Ma tu li ku derê dijî birako? Xweşikiya Narînê li çar aliyê welat bela bûbû. Kesî ku nebîstiyabû nemabû. Lê Binevş bi sed qatî jê xweşiktir e. Binevş! Dibe keşika ku hişê mîrê min serî birine ev be. Belê, te di kîjan konê de dimîne? Ma tu çima dipirsî? Him te hê serpêhatiya xwe ji min re negot. Ger tu çîroka xwe ji min re nebê ez nahêlim saxî ji nav lepê min xilas bibî. Erê law hêrs nebe. Ez ê çîroka xwe ji te re bibêjim. De bêje bêje. Ez xulamê Cembeliyê Mîrê Hînkarî me. Mîrê min dil berdaye evînek bê binî. Ez di xezala ku wî avêtiye derya evînê dikerim. Destmala ku ji xezalê stendiye di destê mîrê min de ye. Wisa kûr difikire û diponije. Xezala ku te got divê ew be. Ji bo vê yekê li konê wan pirsiya. Ji ber kirina min biborîne. Divê mirov tevdîrê ji dest bernede. Ka wê ew zalim çi bike qet nayê zanîn. Ji ber vê yekê gerek me û gavê xwe bijimêrê. Ma ne wisa ye? Rast e bira. Tevdîr ji baweriyê ye. Yê ku guh nede tevdîrê bawerî kêm e. Te niha tê ji min re bibêjî di kîjan konê de dimînin? Ma ez çawa nabêjim? Binevş Xatûn bi mehan e li ser wê. Vê hetanê êvayê rûdinî bi keskî re naaxive. Dev ji xwarin û vexwarinê berdaye. Gava te bûyaran got, Çavê min vebû hişê min ronî bû. Ger tu bixwazî wê bibînî, hema a pê rê de rast here wê te bibe ser kaniyê. Mala te ava. Tu zanî tu çiqas ketibî? Gihaştina du evîndarî qasî çûyîna hecê xêr e. Rastî? Belê, mîrê min digot. Ma mîrê min ê derewa bike. Haşa tobe haşa. Ere, rê wî dirê de. Dem xatirê te. Bila Xwedê riya te rast ke. Oxir be. Silo hela pêşiya te silo! Ya Yezdanê dilo min. Ev çi xweşikî ye? Bi rastî jî qasî ku dibêjin xweşikî ye. Çawa bikim ku wê netirsîne? Roja te bi xêr xwişkê. Atê jî zilamê biya? Metirse. Ez dikarim sûndê bixwim ku tu xesar ji min nagihêje te. Tu kî? Daxwaza te çi ye? Ez dewrêşe xerîb im. Ji dûr ve ye. Ji evîndarek bêçare agahiyek min ciyê de be. Gava kaniyê dîtim got ez herim hinek av vexwim. Zilamo, xwe nagahiya ku tu tîne bi xêr e dew lewê te zuha bûne. Belê. Gelo li van dora zebûna evînê heye? Ger hebe û tu bi ciyê wê bizanibe, ji kerema xwe re ji min re bibêje. Bibêje ku em du evîndarên mîna du milê çemê ji hev dûr ketine bigihînin hev. Lolo teralo, tu qal û behsa çi dikî? Ma kaniyê çavê te zuha bûne. Ez li ber vê kaniyê bi mehane mîna gulekî diçilmisim. Çavên min rê de ne. Ez li benda agahiyekê me. Ji yên ku tên û diherên, ji civîka ku difire. Ji bayê ku radibe li benda nûçeyekê me. Ger tiştek hebe zû bibêje. Niha ji hêviya min tu yî. Ger tiştek hebe zû bibêje. Dilê min êdî çimisî ne keserî ne. Ger tu bibêjî ez ê bibim cariya te. Ya xweşik e xweşik e. Ya ku ez dibînim tu li vir, li ber vê kaniyê ezabê dikişînî, ew jî li qesra xwe. Ji destê te çoyî wî, ji destê wî jî destmala te nakeve. Te niha ji kerema xwe re ji min re nav û welatê xwe, malbata xwe bibêje. Bibêje ku ez mizgîniyê bigihînim wî. Bigihînim kî, bila êdî gul neçin min ser. Ez bi nefşa qîza Faris Begê li van konên hemberî dimînim. Konê me di navînê de ye. Yarê wî yê pîroz. Bila riya te rast be. Yezdanê dilovan te ji hemû qedayan belayan biparêze. Heta ku agahiyek vere ez ê li ber vê kaniyê bim. Vê hêstirên çavên min tê ve ava vê kaniyê bibe û ez ê canê xwe berdim axê. Jê re bibêje ku wê bi nefşa narîn heta ku bimre li benda te be. Ji zilamekî din deh zarokên wê yê porzer bibijî. Dema cembelî were wê canê min bibe rê hevala canê wî. Ez ê van gotinên te mîna destûrekî bînim jî. Tu qet xem neke xatûna min. Demek herî nêzîk de em ê bibin mêvanê Faris Beg. Berî ku êsirên çavê min û ev kanî za bibe, bila mîrê te bilerzîne û were. Tu qet miraq neke xatûna min a delal. Ez ê xwe bi baskê bahoza siya xwe naxîne çiyayan berdim û bi lezî bigihêjim qesrê. Te roja te bi xêr. Ji erdenîgariya xwîn û zilm û zordestiyê vînek şîn dibe. Destanek nû tê avakirin. Yek Ferhad ya din Şêrîn. Yek Mecnûn ya din Leyla. Yek Mem ya din Zîn. Niha jî yek mîr ya din qîza mîra. Hemû di vê axê de şîn bûn. Lê belê yek jî ji vana wê xwîn û zilm û zordestiyê neda sekinandin. Giş bûn qurbanên vana. Ya mîrê mîran. Ma mejala te li cem vana çi ye ku wê ji niha ve pê kul û keserê te dest pê bikin? Demildaro, gelo gotinên ser zimanê te ne digihêjin dilê te? Ma tu nizani ev laş ji jan û keseran dikişîne. Ev çend roj e ji aliyê Omo li benda hêviyekê me. Her yek ku dikeve hundir mîna Omo dişibînim û hêviya dilê xwe geş dikim. Şerm dikim, bi xwe re dixeydim. Lê tu carî nikarim gotinê derbasî dilê xwe bikim. Min kêm nebîne Remzdaro. Mîrê min! Mîrê min! Mîrê min! Ez mizgîniya xwe dixwazim mîrê min. Xêr e. Yana we ji Omo agahiyekê ye dixwazim. Na mîrê min, Omo bi xwe hat. Li benda mizgîn dayîna min e. Eger hûn destûrê bidin ez ê bigirim hundir. Mizgîna te ser xêrê. Bira zû were. Lez ke! Ya Yezdanê dirovan. Bila hezar carî şikrî ji navê te re be. Li dijrabûna qulê me mîna me gunehkar biborîne ya Xudan Xwedayê min. Tu bi xêr hat Omo, em ji miraqê te ziwa bûn. Mîrê min biborîne. Lê hûn ji miraqa min yan ji miraqa agahiya ku ez ê bînim ziwa bûn. Biborîne mîrê min. Ji ber bextewariya min dengê zimanê min naçe guhê min. Te zû bêje. Emrê te ser seran ser çavan. Ez bi roja çiya bi çiya, deşt bi deşt geriyam. Ê. Lê tu carê negihîştim armancê. Ya herî dawî, êdî hêviya min çikiya bû ku rastî xezalekê hatim. Di destê wê de çoyê we wisa li ber wê kaniyê rûniştî bû. Tu rast dibêjî ne wisa? Te wê dît ne? Tu rast dibêjî ne? Belê mîrê min, belê dîtim. Ew ji mîna we bêsebr û bêçare ye. Niha çavê wê di rê de, ji wê li benda agahiyekê ye. Ê, balo kî ye, ji ku ye we fehm kir? Belê, hewcedarê koçberiyê bûne. Navê wê Binevş e. Binevşa qîza Faris Beg. Ê. Yek û yek serpêhatiyê xwe ji min re got. Ê. Mîrê min, lê ez wisa fêm dikim ku hûn bêsebr in. Ez ê doma çîrokê ji we re di rê de bibêjim. Çawa be rêya me zaf dirêj e. Bomo, ez diherim amadekariya xwe bikim. Tu jî destûrê bide xulaman bira dest bi amadekariyê bikin. Em ê hema derkevin rê. Îşev em mêvanê Faris Beg in. Gelek ji vî zilamî re. Min tu carî wî di vî halî de nedîtibû. Helbet te nedîtibû. Ma tu carî bi evînê neketîbû ku tu wî wisa bibînî. Evîn tiştekî din e. Mîna kevokekê ye. Ger tu nikarîbû wê biparêzî, wê jî nav lepên te bifire û here. Wê çaxê wê destê te vala bimîne. Lê ê kul û keserê mîrê te neqediyaye Omo. Hîn derdê esil dest pê nekiriye. Tu qala çi dikî Remildaro? Ez tiştekî nabêjim Omo. Wê evîna wî bibe efsaneyek. Bona evînê wisa hewce dike ku fedakarî hebe. Tehde û xemgînî dixwaze. Ê bo vana jî sebir dixwaze. Van gotinê te him bi keser him jî bi tirse ve tijîne. Divê mirov ji tiştê ku wê bibe metirse. Ger tu ji tiştekî bitirsî, tu yê bibî dîlê wê. Na, ger ew tişt ji te bitirse, ew ê bibe dîlê te. Ma di vî emrê kurt de wê mirov ji çi bitirse? Ma gelek mirov ne dîlê vê dinyê ne. Ez vêya wisa dizanim û wisa tînim ser ziman. Li min biborîne. Lê ez dixwazim ji te tiştekî bipirsim. Kerem ke. Gelo tu ti carî evîndar bûyî? Ez her tim evîndar im. Tu wextek nebûye ku ez bê evîn bibim. Tu gihaştî evîna xwe? Ê bi rastî ez nizanim. Ew ya ku tu dipirsî li gor kesan cihê dibe. Him nêzîkî te ye, him jî ji te dûr e. Tu him dibînî, him jî winda dikî. Qet tiştekî ji te fehm nekir. Dev jê berdewam bû. Ez ji xwe her tim wisa diaxivim. Ka em jî herin amade bibin. Bibin şahideyiyê tiştên ku wê bibin. Kerem kir. Lê we konên xwe danî ser erdên we. Ji ber vê çewtiya xwe divê em bihatina dîtina we. Lê we li gor me zirça xwe kirin û hatin serîdanka me. Alîkarê min serpêhatiyê we di rê de ji min re got, Hema hûn çiqas dixwazin dikarin ser vê axê bimînin. Sipasdarê we me mîrê min. Bila Xwedê mirazê we di dilê we de neyêle. Here bin mîrê min. Faris Beg, ger mîrê min jî destûrê bide, ez dixwazim di derheqa mijarek din de biaxivim. Kerem kî. Faris Beg, ger destûra we jî hebe, ez bi emrê Yezdanê dilovan û bi qewla Resûlullah qîza we Binefşa Narîn ji mîrê xwe re dixwazim. Armanca serîdanka me jî ev e. Berê Faris Begê min, em li benda bersiva we ne. Ma ez çi bêjim? Ger qismet be wê bibe. Lê hev sondek min heye. Her kî qîza min bixwaze bila bixwaze beyê xwesteka qîza min be nabe. Ez dixwazim fikrê qîza xwe jî bibihîzim. Dest bi duayê bikin emildar. Lillahi'l Fatihe. İnşallah û bi xêr be. Bila ev jî bibe nîşana hevaltî û mervextiya me. Hûn here bin mîrê min. Heta ku bijîm ez ê vê xençerê bi serbilindî pişta xwe de dakim. Wê gavê def û zirne dest bi coşê bikin, mîrê me dizewce! Di rojek ew qasî bi xêr de çawa nûçeya te dibe Omo? Mîrê min, berî demek kurt min xulamek jiyan cihê konê Faris Beg lê ne. Ê? Lê xulam niha vegeriya ye û dibêje li cihê konan ne ins ne jî cins maye. Ê? Pêşiyê bawer nekirin. Gotim şaş bûye. Ê? Xulamekî din şandin, lê belê ew xulam jî tiştên mîna yên pêşiyê çiyê got. Çawa tiştek wisa dibe Omo? Dengê te çi guhê te? Ma hûn giş ne miribûn? We nedît? Ma xewn û xeyal bû? Na mîrê min, we tu xeyalî nedîtin. Binêrin, xençera ku Faris Beg daye we hîn di pişta we de ye. Wê çaxê firiya. Zor pê me ve dibikin. Çavên axê têr nabe. Ax xwînê dixwaze. Ax xwînê dixwaze. Ax xwînê dixwaze. Li vir bû. Me li ber vê kaniyê qewl û qirarê dabû. Gelo çi bû? Çi hat serê wan? Çi ne remildar? Tê çi wateyê? Mîrê min, ev hestiyê kabê lîstika zarok û xortan e. Bineş Xatûn xwestiye ku ji we re bibêje, ger hûn ê bi pê ve nekevin, rûnin û bi hestiyê ve bilîzin. Na, ger hûn li pê wê biçin, wê çaxê ev zêrna bona mesrefa rêya we ne. Lê wateya vê çi ye? Mîrê min, ev caw ji kincekî hatiye jêkirin. Di ser de rêyek, aliyek nîşan dide. Ev kinca roja ku rastî Binevşa Narîn bûm lê bû. Hemûyan ji min re bêje Remildar û hemûyan. Mîrê min, Binevş Xatûn dixwaze ku hûn li pey wê herin. Wateya wê ev e. Mîrê min, biborîne. Dibe ku ne dora wê be. Lê roja ku em li Berkaniyê diaxivîn ji min re wisa gotibû. Bi dehan jî zarokê min bibin, roja ku mîrê min hat wê canê min bibe rêhevala canê wî. Na min baş gotarî bikin. Heta roja ku Binevşa Narîn bînim, mîrtî me heram e. Ez ê li pey wan herim heta ku wê nebînim venagerim. Ka bû ku ez venegeriyam, dê Omol Dêvlan bibe mîrê we. Ew liyaqî vê ye. Me her tim dilsoziya wî dî. Na hûn giş heqê xwe li me helal kirin. Mîrê min, qet nebe em liqek leşker lê dêvila we bişînin. Bila herin wê bibînin û bi çengûrê min lê wê bigirin û wê bînin. Ew nabe Omo. Ew tiştek din e. Mîna gotina te nabe. Çûyîna min ferz bûye. Mîrê min, destûr bide ez jî bi te re werim. Rêhevaltiya te bikim. Spas dikim fermandar. Lê ez nikarim destûrê bidim. Nebêj qey dilê min jaliyê te sar e. Di qada şer de bi sedan car ez şadeyê egîdiya te bûme. Lê tu li vir. Bona vî welatî ferz e. Tu jî û mo jî. Ev keseriya min e. Divê ez herim. Tenê ez. Her tiştê ku tê axaftin vala ye. Dilê xwe fire bigirin. Ya mîrê mîran, ger tu li min biborînî wê çend şîretê min li te hebin. Bêj ya Siltanê Remlan. Ez dizanim her gotina te mîna pirtûkekê ye. Dê gotinên te rêya min ronî bikin, hişê min veke, çavê min vekin. Mîrê min, tu derdikevî rêyek pîroz. Ya yekemîn divê tu gelekî bi sebir bî. Wê sebir bibe qatixê te. Ya duwemîn, tu yê hinek nebaşiyên ji mîrtiya te ve bi ser te zeliqîne, bavêje. Vana kubr û quretî, şehwet û hêrs e. Ji vana xelas bibe. Tu êdî ne cembeliyê mîr î. Tu cembeliyê evîndar, cembeliyê dîn î. Tu carî van gotinê min ji bîr neke. Karê evîndarî mîna me zehf giran e, gelekî dijwar e. Kerem ki mîrê. Beriya rêya me heye ve min zarok. Çend roj e di rê de me. Gelo meh bi hirî? Êdî her rojan jî tevî hev dikin. Kengî di xew de me, kengî di çiyayekî de dimeşim, kengî di rê de me. Qet pê nizanim. Dema baran li ser serê min ve diweşe, tîrêjên hêvê her tim rê hevalê min in. Seriyê her heqdayî jêkim û bi stûna korê xwe ve dalixînim. Min berxikek digeriyayî ez jî beranê bûm. Avayekî ha jî beranê bû. Tu jî bi qismetê xwe razî be. Ax xwînê dixwaze, çavên axê têr nabe. Keçên ciwan dixwazin mirazê xwe bibînin. Ji zilamekî din te her zarokê min xortan bibêjî, dema cemilê were wê canê min bibe rêhevala canê wî. Binevş, Tu yî ne wisa? Ma çima wejê te ewqas çilmisî, tu ewqasî bêhal î? Ma çima tu bi min re neaxivî? Binêre, mîna ku te bangê min kir, Ez pê te ketim û hatim. Tu digirî? Ma çima tu digirî Binevş? Bi me re biaxive ez xulam. Binêre, destmala ku te dayîn destê min de yî. Ez dibînim çayê min jî destê te de yî. Lê ew gedê ku di hembêza te de, ew zarokê kî ye Binevş? Êminê romiya çava. Ji dervêş bege. Kaniyê çavê min zuha bû. Hevara bi qasê cudê mezin bû. Lê fêde nekir. Min navê telebê pitikê kir. Êdî hemî mijûliya min ev cembeliyê biçûk e. Têkiliya min bi vê dinyê re tenê hatina te û afirê biçûk e. Sebir bike Siltana dilê min. Hinek din jî sebir bike. Ez têm ba te. Ji çiyan, çeman, derd û kulan têm. Ez ê bêm cem te. Binevş! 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 Ez ê seriyê her heqdayî jêkim û bi stûna korê xwe ve dalixînim. Min berxikek geriyayî ez jî beranê. Avayekî ha jî beranê bû. Tu jî bi qismetê xwe razî be. Ji zilamekî din te heb zarokê min xorzar bibêjî, dema cembilê were wê canê min bibe rêhevala canê wî. Ax xwînê dixwaze, çavên axê têr nabe. Keçên ciwan dixwazin mirazê xwe bibînin. Keko! Hop hop! Tu kî? Çi ji min dixwazî? Ma rojê ji mirov re dikeve. Miheqeq te xewnê min tirs dît. Xewn? Xewna çi? Ma tu bi xwe di xewna xwe de diaxivî. Belê. Paşî ku te dîtim xewnê min ê bi tirs dest pê kirin. Te got çi? Qey guhê viya jî giran e. Min got belê, min xewnê bi tirs de dîtim. Bîna mirovekî dewlemend î. Yana di van kincan te şêkê dizîne. Dizî? Tu qala çi dikî? Wa ava tu diziya xwe qebûl dikî. Na, min nediziye. Belê madem ku te nediziye te ji ku anî? Stand, Xweda tu bela bû te derxist pêşiya min. Vê gavê tu mirovekî dewlemend î. Gelo tu ji Begleran î? Berê ez mîr bûm. Çawa berê? Gelo ez ehmeq im ya qeşmerê te me? Heşay te. Tu demrê min de yî, nêtek min î wisa tune yî. Tu êzdî yî ne wisa? Ma şivanê gundê Êzidiyan bisilman me dibe? Helbet ez Êzidî me. Kirîbo binere. Ez dikarim ji te re bêjim kirîbo ne wisa? Ger tu misilman bê dikarî bêjî. Ez cemberiyê Mîrê Hekarî me. Dibe ku te navê min bihîstibe. Cemberiyê Mîrê Hekarî? Belê. Daha karê xwe. Çima? Ger tu çembelî bi ez şahî farsa me. Tu şerm nakî qelfê xwe dikî. Ew yezdanê dilovan zane te van kincan şikê dizîne. Li ser te fedî neke û derû wan dike. Na yanî derûyê te hinek bi cî bin ez ê bêjim qey rast in. Tu dibêjî ez çembelî me. Belê. Ger tu çembelî ka xulamê te parast kirên te? Li jêr û li jor tu bibe nebe du zû derev çêneke. Niha gazî bikim vê gundê Êzîdiyan der û dorên bihewin te biperçiqînin. Lê çima tu gazî nakî? Ê dibe ku hewcedariya gazkirinê nemîne. Çawa? Ma çawa? Tu nêviyên tiştê ku te dizîne bide min, ez ê şehbê xwe te bidim. Tu yê ji rêya xwe bidomî. Dibêjim serê viya ji laşê wî qut bikim. Ax ax! Tu dua bike ku wî qeftanê zilm û zordestiyê ji zû de ji xwe kiriye. Ya ku ez dizanim Êzîdî egîd û mêrxas e. Ti rûreşiya Êzdiyan. Ya ku ez dizanim misilman jî ji dû zû derê re dûr disekinin. Tu jî rûreşiya misilmana yî. Tu dirêj neke. Tu çi dixwazî wê bibêje. Ez tiştekî zêde naxwazim. Tenê nêviyê tiştê ku te dizîne bide min. Binêre pêşniyarek min ji te re heye. Ez ê vê eba û van kinca bidim te, tu jî yên xwe bide min. Ma nabe? Yên tu dibêjî ez vê kula vê oçara xwe ji eyerê ji te rê bidim te. Belê. Tu jî yên xwe buha bidî min. Rast e. Lê tiştê ku di nav kincanê jî tevê guhertinê ne. Bila axa ser çavê te têr bike, ew jî tevê ne. Ê bû wê çaxê. Ev jî di nav de ye. Çavbirçî, carekî din destê xwe dirêj nabike, destê te jê bike. Ruh qas bû rûmete bila ji te re be. Bila ji te re be. Hewar gundî ne wan e. Min dizekê sekir. Gundê xwedî va gundê xwedî ne qiswin in. Min dizekê qefat baz in. Bêşeref! Ew xwedî zan tu ji kîjan tova qels e. Lê ez lez bikim ta ku ez jê bihewim serpêhatiya xwe bêjim wê sal derbas bibe. Deşvanê bîndar. Rê dûr e, delîl teng e. Deşta mala Emberê, eman eman koçerê. Ax ax! Gelo tu kes nîne ji bona Xwedê. Kesî ku alîkariyê min re bike nîne. Bila deriyê we neyê girtin. Ocaxa we sax nebe. Kesî ku alîkariyê vî xerîbî re bike nîne. Tu kî? Ins an cins î? Ne ins im ne jî cins. Pênc roj e di rê de me. Lingê min ji van çaroxên ji eyarê eştirê ne helisî. Canê min tije spî û kêş bû, zikê min jî birçî ye. Ger tu alîkariyê min re bikî ez ê têra te zêr û pere bidim te. Tu hewcedariya me bi zêr û pere nîne. Qîzek min heye, sibê dema roj pişt van çiya hiltê, tîr û kevanê xwe radêje û diçe nêçîrê. Û êvarê jî tev û qismetê xwe vedigere. Biborîne lê ez nikarim te bigirim hundirê kona xwe. Ji ber ku dê paşê bêbextiyan bavêjin ustiyê min. Ê paşê qîza bîne ku te girtiye konê ewê jî bixeyde. Qe nebe ez ji xwe li vir rûnim. Ger tu ava şor û hûna xwarin bîne ew ê zaf qenc bibe. Ê de bû, tu li vir rûnî ez herim ji konê bînim. Ya roja ku tê. Ez dizanim Niha ew jî çûyîna te temaşe dike lê hinika ya zozanê de. Tu bû şadeyê hemû janên me. Di dema gihaştina me dîsa tu yê bibe şade. Hemû spî û kêçên birînên laşê min ji xwe re kirine welat. Hûn ê jî şade bin. Ya roja gel. Gelo evîn hêviya xwe ji min biriye? Ger wisa be, bila ev çavan bibin hêlînên axê. Bila ev ruh vî laşî biterkîne. Ya Yezdanê dilova. Ez dava dikim. Berî ku ez wê bibînim, canê min bi canê wê keve, emanetê xwe nestîne. Ya Yezdanê dilova. Sond û peymanê didim, roja ku ez wê bibînim, destê min li destê wê keve, ez ê emanetê te bidim te. Min ava şorînek xwarin ji te re anî. Mala te ava. Ê berra bi vir rûnê ez çaroxê te derxînim. Tu, tu ne şivan î? Gelo tu kî? Ez şivan im. Şivanek reben û perîşan im. Rastiyê bêje tu kî? Ji ku tê diherî ku derî? Nabe ku tu şivan bî. Ji ber eşkere ye ku lingê te ne lingê şivana ye. Mîna pembo nerm e. Niha bêje ya heta ku hêl di min de hebe ez ê gazî û hewar bikim. Ez ê bêjim dest avêtiye namûsa min. Tu li emrê diya min de yî. Ez ne li emrê diya te de me tu jî ne lawê min î. Lê dibe ku şeytan ketibe dilê te. Ma nabe. Niha tu yê bibêjî yan ez gazî bikim. Huner, ez şivanek im. Min berka xwe winda kiriye ez li wê digerim. Niha te bi min bawer nekir. Man van poran ber rojê spî kiriye. Caran dawî dipirsim. Tu yê bibêjî ya heta ku xêr min neheve dê gazî bikim. Bisekine, bisekine. Ez ê bibêjim. Ez Cembeliyê Mîrê Hekarî me. Li Binevşa Narîn digerim. Ji xwe min fêm kiribû tu ne şivan î. Tu li berxikek digeriyay, ez jî beranê. Tu jî bi qismetê xwe razî be. Ez tu kesî bernadim. Tu êdî yê min î. Ez nikarim çavekî din te binerim. Tu dê xweha min î. Ger ez di çavê jinetiyê yeka din binerim, di qatê Xwedê de ji min re efûkirin nabe. Ez nikarim vî barî hildim. Taba te vala ye şivano, tu qismetê min î. Qismetê ku Xwedê te ji min şa bike. Wala qismetek mîna te her tim ji Xwedê dua dikir. Îro ev qismeta ket nav lepên min. Ez bawer nakim tu li dijî destûra Xwedê serî hildî. Ez ji zilmê direviyam ketim destê zordestiyê. Ya Xudan Xwedayê min, ma qene dawiya jan û kulê min nehatin. Ya Yezdanê dilovan. Hema tu çawa dixwazî bira li gor xwestina te bikî. Êvar baş ya zilamê biyan. Êvar baş xwişkê. Xêr e tu li ber kona me rûniştî. Min berqa xwe enda kiribû. Ez li wê digeriyam. Westiyabûm li vir rawestiyam. Ya ku tê fehmkirin tu şivan î. Berxika ku tu lê digerî jî ne ji rêzê yî. Tu rast dibêjî xwişkê. Berxikek ne ji rêzê bû. Berxika dayikan bû. Gulek biyan bû. Hîn roj negihaştibû wê. Nebe ku guran wê biribin. Tirsa min guran wê qefaltibin. Ji ber warê ku tê de çûye warê gurhan e. Ka diya min? Gonê de yî. Tu bi xêr hatî qîza min. Lê cîra te çawa bû? Îro ez dest vala vegeriyam dayê. Xwedê qismetê me şan bir. Ji dengê ez xwedê dua dikim. Axir îro dengê min bihîst. Ji te re bavekî, ji min re zî mêrekî nasîb bike. Dayê tu çi qala tiştên şaş dikî? Binêre keçê. Bi salan e destê zilamekî destê min neketiye. Dema bavê te çû ser heqiya xwe tu sêwiyek heft salî bû. Ez ê jinebiyek 24 salî. Ji mirina bavê te vê destê zilamek di destê min neket. Qîzê ez jî mirov im. Sib yan du sib dê yekê te bavêje paşê cila hespa xwe û te bibe. Vê çaxê ez ê tena serê xwe çi bikim? Ji bo qismetek wisa her tim ji Xwedê dua dikim. Îro ez qismeta ket nav lepê min. Min biçûk nebîne delala min. Dayê ma te hiş berdayê. Gelo tu ji ber porê xwe jî şerm nakî? Ew qasê lawê te ye. Hêsir min in zindî ne xezala min. Yekê di emrê xwe de bibîne. Ew qismetê min e. Ma tu fêm nakî. Xwedê wî ji min şand. Tu hîn ciwan î, li ber te jiyanek dirêj heye. Ez nikarim mîna te emrê xwe bi sekinê birizînim. Gidî nakor! Ez hemû emrê xwe bona te birizînim û tu li hember min derkeve devê xwe baş ber devê min a. Qurbana te be keça min. Çi dibe min fêm bike. Ma te ji wî pirsî tu bi xwe dawetê datînî û bizewicî. Ma hecî dariya pirsî heye? Qebûl neke dê çi bike. Ne kesî wî heye ne zî ciyek tê here. Dibe ku wisa be, lê dikare hilbijêre. Ya wê gula teze rahêje yan jî pincara çilmisê. Rastî pincara çilmisê hilbijêre wê çi bike ez pê nizanim. Toz giran e mîrê min. Dema çûyînê hat. Ez vêya wêya nizanim. Ez ê aniha herim hele bînim reşa mehra me bimre. Ev mar wêya min be. Tu yê ji hev dayikiyê ji bera bikî. Hela kur bifikire. Qam bi qam neviyên te bibin. Êdî tu yê aciz jî nebî. Tu rêxa kera belav bikî. Zilam re kira ye. Te bilezîne. Em agahiya bidin gundiya. Bibêjin disiya me kiriye. Bila rehê ji çekan û pêyê kirin. Roj baş. Roj baş. Ma? Ma tu nere min darî? Ev çi hal hatiye serê te? Çavê min bû qurbanê tûjiya zimanê min. Ez ketim zilma beg. Kerem ki rûnê. Dengê te min te nas kir tu cembelî. Ma tu li ku derê ma mîrê min ka ez destê te yê pîroz ramusînim. Tobe heşa ez ê destê te ramusînim. Ew kîjan beg e ku ji Xwedê ne tirsiyaye, ji pêxember ne şermiyaye çavê te rijandiye. Ma wê kî be? Ew bênamûsê Dewrêş Beg çavê min rijand. Te got Dewrêş Beg? Hemûyên vana hunerê Dewrêş Beg e. Belê mîrê min. Ez dizanim niha tu çi miraq dikî. Tu dizanî? Helbet tu ê pê bizanibî. Ma te, tu ne siltanê remildaran î. De ka bêje, tê çi serpêhatî bê serê min, çi li pêşiya min î, yek û yek ji min re bibêje. Mîrê min, Dewrêş Beg pîr bû. Ji roja ku bi Bineş re zewiciye, tu aramî nedîtiye. Lê ji aliyê din, lê ji aliyê din zilma wî çaya huland. Bi zilma wî ax û hewar bûne derya. Rojekê wê di vê derya bixwîn de bifetise. Binef jî evîna te û hezkirina xwe gihat hemûya cîhanê. Hîn jî li benda te ye. Çavê wê tim li rê li benda te ye. Ji yê ku tê û derbas dibin her tim te dipirse. Lawekî wê çêbû. Navê Cembelî lê kir. Bi wî şa dibe. Lê ka ez ê çawa bikaribim wê bibînim pê re biaxivim? Niha divê tu here deştê. Li wir şeroyê şivan bibîne. Ew serekê şivane ye. Silavê min lê bike, bila karekî ji te re bibîne. Beg vê rayedariyê daye wî. Şero ji me hez dike. Wê miheqeq karekî bide te. Paşî pênc rojê din wê xatûn were bêriyê. Li wir tu yê wê bibînî. Di vê dîtinê de destê xwe qet li agir nexe. Ger tu destê xwe lê bixî, tu yê bişewtî bibî xwelî, ji bîr neke. Emildaro, ma tu nizani agir ji berê ve dor li vî laşî girtiye. Tenê carekê, carekê ez wê bibînim, destê min li destê wê keve. Hema bira agir bi vî laşî bikeve, bişewtîne bike xwelî. De bikeve rê, Tu hew bigihîjî bikare. Ez berî ku tarî da berî ku tarî dakeve bigihîje şero. Bila Xwedê rêya te ronî bike. Qet min ji bîr neke. Mala te ave mîrê min, mala te ave. Xwedê karê te li hev bîne. Û paşê jî em ji hev qetiyan. Ero agir nekeve mala te. Ma tu heta niha li ku derê bûyî? Me hewcedariyên xwe girtin. Gelo berê vir tu li ku şivanî kir? Ger tu li vî varê ba me yê te nas bikiran. Min silavê Remildar ji te re anî. Wî min şand. Ser seran keko. Êdî tu emanetê min î. Tu sibê dest bi kar bike. Îşev bibe mêvanê min tu hinek li îstiraeta xwe binêre. Tu here bî birayê Şero. Bila Xwedê mirazê dilê te dilê te de nehêle. Ê deka rabe em herin. Gelo navê te çi bû lo? Navê min navê min Omo ye. Yanî tu qereçî yî? Belê. Bi rastî ne girîng e. Ya axir û oxir tu jî evdekî Xwedê. Deka em herin. Bêedeb! Bicehme! Mekreh! Neş. Ne wisa binevş. Ev ne xewnek e, ne wisa binevş. Binevş, binevş. Binevş, binevş. Na! Nabe! Na nabe! Tu ne Cemîl î! Na! Nabe! Na! Ev lîstika cîn û periyan e. Tu ne Cemîl î. Tu şivanekî. Na! Ya Yezdanê dilawan! Li min biborîne. Ne mêvanê xêrê mêvanê şerê Du deme ser deve ji pêzê ser kihêlê serê tewrê setniyê dotinê sedê firotinê her çalawê me zewcîne ji êlê Dibê tiyê bide bi nifşa narînê sêvka berbanga sibê Hemşa xezala rewşa bêrîvana bi tenê. Çavê te têr bû. Me çima çavê te têr nabe? Çima çavê te têr nabe? Li eynê bi ciwanîkî binevşê binevşê rabûn pê xurmîn dikete beşkê mînanî paş bazikanê sanê di golê rêza ez zanîme Hey mîra mîrê min hey mîra mîrê min hey mîra hey mîr. Ax lo mîro çi ferman e Ferman e li ser serê me rakirin dîsa fermana mîran e. Delo lo birano dîsa xeberekî hat di şevekî nivê di şevan e. Ez ketim nava derya kulan û xema ronîkê min da kom bûn ewrê reş û tarî girtî min je bi dûman e. Dîsa di mejiyê min re dibihirîm pêl bi pêl diqelibî rûpelê dîrokan e. Li hev civiyane komê guran kifşeye şêwr giran e. Dixwazin qirkirina Kurdan e bira ferman.